Di mawê hefteyekê de du rîdanên diltezîn di nav kertê perwerda parêzgeha Duhokê de dirust bûn. Li 28 î meha 11 li qeza Sêmêlê qutabiyek hevalê xwe li pêş çavê mamostayê bi debancê dikujît. Paşan çarî meha 12 mamosteyekê wanebêj li qeza Berdereş agirî berdeteleşê xwe û dumahiyê bi jiyana xwe diînît. Berdewamiya van rîdanan di nav navendên xwendinê de nîşanên pirsyarê li ser prosesa xwendin û perwerdê danît. Ev rîdanên çêbin ev rûke li Kurdistanê û bi taybetî li Duhokê jî ken berê xwe dînê qutabî hevalê xwe di polê de kuşt mamosteyê dî agir berda xwe xwe sot. Ez vê xira zivirmê me pitir bû evan givaştinê derûnî. Ev givaştinê teyê derûnî jî vedigerine ve bû van givaştinê teyê aboriyê, darayiyê, civakî ev ê li ser takî peyda dibin. Mamoste wextê dihatê wî têra wî neket wextê 40 roja û 50 roja carekê mûçe têtin, mûçê wî sehî ve texîr bitin. Her wisa qutabî paşeroja xwe nebînitin. Yanî dibînit paşerojeka tarî damezrandin nîne, xwendina wî ji qest e çi berhem pê ve nayêtin. Wextê mamoste tête ser cadê û çi guhdanê bo dengê wî nebitin, wextê mamoste tête êşandin, wextê mamosta bêrêzî beramberî wî tête kirin. Ji ber hindê wextê mamoste hate şikandin, wextê bêqîmet bû dê zanist jî hête şikandin, perwerde jî hête şikandin. Ev dîtina çavdêran karbedestên hikûmetê neşayîne perwerdê li ser rêka rast danin. Lewma pêtiviye lê zivrînek li sîstemê perwerdê li Herêma Kurdistanê bihête kirin û xalê neseqamgîriya navendên xwendinê û nearamiya derûnê qutabî û mamostayan bihêne çareserkirin. Erê rasta mamosta bi derûnekê rehet û aram çîte jûr, piştî va hemî qeyrana û gelek cara pişt guh avêtinê û gelek cara li dîv daxwaziyê twîneyê, gelek cara pûla wî ne pîşiweyê wî divêtin birêve bibe, gelek cara barî wî girantir e ji wî bariyê ku li pêdiviye ew ew wekî dibêjin eda ket. Dîsa em hindek pisyara jî bikin, baş ev qutabiyê he bi hez û viyan tête qutabxanê û baş wextê tête qutabxanê cora hevalîniyek û xweşiyek bo wî çêdibit digel mamosta, digel vê perwerdê, digel vê pertokê, digel vê rehlê ew li ser dirîn te xwar. Ev pisyarê tenê bi rastî vê cidî bêne kirin û kesê şaraza, derûnnas in, civaknas in, kesê şaraza perwerdê ne, zanko, peymangehê me vê di vekolînê cidî ser vê çendê bikin. Ev dirêjahiya salên borî şarazayan hişyarî li ser rewşa perwerdê daye. Lê hikûmeta herêmê kertê perwerdê bi êkcarî piştguh avêtiye û guhdana dengê neraziyê mamostayan nekiriye û bersiva daxwaziyên wan nedaye. Belku berûva jî mamosta hatiye şikandin û bêrêzkirin û di vê hawkêşê jî de qutabî bûye qurbanî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihûk.